Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê la yedxulul cennete men kâne fî qalbihi mithqâlu zerretin min kibrin. Dibê eger bi misqalê zerre yanî tiştekî piçûçik di qelbê însan de kîbîr hebe, xwe ji însana meztir bibîne, xelkê ji xwe kêmtir bibîne, dibe ew însan nakeve cennetê. Gelê Musulmana mezinayî layîqê Xwedê ya, ê ku mezin e Xwedê ya. Ê me em ji damlek av hatine çêkirin. Yanî însan zeîf hatiye çêkirin, însan ebdê Xwedê ye, hatiye dinyayê ku ebdîtiyê ji Rebbê xwe re bike. Ê wextê însan were ser wê dinyayê, bi malê xwe, bi xweşkayiya xwe, bi quweta xwe övünmîş bibe û xelkê ji xwe piçûçiktir bibîne, Xwedê Ezze we Celle dibê ne ji bo vî îşî min te şiyandiye dinyayê. Gereke tu kîbrê nekê, gereke tu ser xwe ve neçê. Wextê ku tu bi ser xwe ve herê, Xwedê Ezze we Celle dibê ez ê meqamê te nimz kim, ez ê te xime esfel û safilînê. Îca sehabîkek ji pêxemberê me dipirsê, dibê ya Resûlallah, dibê însan dixwaze ku cilê wî xweşik bin, paqij bê, temîz bê, yanî însan dixwaze xweşik giyînmîş bibê. Ev jî kibr e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê innallaha cemîlun yuhibbul cemale. Dibê Xwedê xweşik e, hiş xweşikayiyê dike. Yanî wextê însanek cileke xweşik li xwe bike, baqima xwe bike, xwe temîz bike, zaten temîzî jî şertek ji îmanê ye, parçek ji îmanê ye. Yê ji ber wilo kîbîr ne ew e. Pêxemberê me aleyhîsselam got kîbîr çi ye? Got însan heqiyê qebûl neke. Yanî gelek cara heq tê ortê hinek teref qebûl nakin. Çima? Çunku xwe guçlî dibînin, xwe quwetlî dibînin, divê me heyfê hilênin. Em biya Xwedê nakin, çi dikin heqiyê qebûl nakin. Pêxemberê me aleyhîsselam got kîbr ew e ku însan heqiyê qebûl neke û kîbr ew e ku însan însana ji xwe piçûçiktir bibîne. Yanî wextê got însana ji xwe piçûçiktir bibîne, vêya di heqiyê qebûl neke, ji vê re tê gotin kîbîr. Îşte ev kîbra bi vî şiklî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe însan pê çê cehenemê. Însan dibe ehlê cehenemê, ji ber wilo însanê musulman gereke hefza xwe ji kîbrê bike. Çunku kîbîr jî yek ji nexweşiya çi ya? Qelb e. Pêxemberê me got çi? Got eger di qelbê wî de kîbîr hebe, wextê bi misqalê zerre qeder kîbîr hebe, ew însan naçe cennetê. Ji ber wilo însanê misilman gereke çi bike? Hefza xwe ji kîbrê bike. Wextê ku bi kîbrê emel bike ew însan wê çi ke? Wê ew însan zerer ke. Û di hedîseke dî de Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê însan hingî kîbrê di nefsa xwe de dike, dike, dike heta Xwedê Teala wî diyaz dike ji însanê cebbar, ji însanê zalim, wî dixe nav pîsa de. Îmamê Xezalî jî dibê însan çima kîbrê dike, yanî sebeba wê çi ye? Çunku em tev ebdê Xwedê ne, em tev ji diya xwe û bavê xwe re çêbûne, em tev zarwê dê û bava ne. Çima em xwe ji hev meztir dikin? Dibe hinek sebebê wê hene. Yek jê çi ye? Yek jê zanebûn e. Mesela însan dixwênê, dibe alim, dibe profesor, dibe doktor, dibe muhendis. Yanî xwe eğîtmîş dike. Xwe eğîtmîş dike, piştî zemanekî tê meyzêne ku wî însanî xwe ji xelkê meztir dît, xwe ji xelkê zanetir dît. Halbûkî gereke ew ilim ji te re bibe weke aracekê, weke çawa tu li erebê siwar dibê, erebe te dibe ji cîkî te dibe derekê, gereke tu wî ilmî jî ji însana re qulanmîş bikî. Yanî tu alimî, gereke tu însana bielmênê, gereke tu însana eğîtmîş bikê, ne ku tu xwe ji însana meztir bibînê. Hezretî Ebbas apê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme dibê wê zemanek werê însanê Quranê xwênin wê dengê wa xweş bê, wê xwendina wa xweş bê, wê wesfê xwe bi Quranê din ema dibê ew Quran ji qirka wa derbas nabê. Wextê xeber jî dan wê bê ma kesî ji me zanetir heya. Dibînî em çiqa xweş dixwênin, em çiqa xweş mane dikin, helbûkî feyda wê Quranê ji wa însana re tune ya. Çima? Çimkî pê kîbîrlenmîş dibin. Wextê alimek bi ilmê xwe kîbîrlenmîş bibe, însana tehqîr bike, însana piçûçik bike, ew ilm feydê nadiye de, ew ilm belkî çi dike? Zererê didiye de. Demek ki yek sebebê kibrê çi ye? Zanebûna, ilma. Ya di dua mesela insanek sofîtiyê dike ji xwe re, îbadetê dike, taatê xwe dike, emelê xwe dike, musulmantiya xwe têne cî, carna bi wê musulmantiya xwe çi dike? Kîbîrlenmiş dibe. Şeytan wî dixapêne. Heta di Sehîhê Muslim de Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê Îza semî'tumur recule yequlu heleken nas fehuve ehlekehum. Dibê wextê we dît hinek însana goya însan helak bûne, xelk ji rê derketiye, xelk xera bûye, xelk halo bûye, nabê em yanî dibê yanî toplum xera bûye, dibê toplum Nema heqiyê zanê felan, dibê wextê we dît hinek însana gotin ku wele însan helak bûne, ê beriya ku ew helak bibin wanê ku wilo dibêjin ew helak dibin. Yanî wanê ku dibêjin dibê wela însan xera bûne, însan çûne helakê, însan bûne ehlê cehnemê, dibê evanê ku dibêjin li pêşiya wayê dîne. Çima? Çimkû demekî bi wî emelê xwe dibezê çime cennetê. Demekî wî emelê xwe dixê riya gösteriş veya xwe ji însana meztir dibînê. Halbûkî yek nizanê yekê bi çi çê cennetê. Erê Xwedê Ezze we Celle emrê me kiriye gotiye îbadetê min bikin, ama eceba Xwedê ew îbadet ji me qebûl kiriye an na? Eceba wextê em li mêj dikin, em mêja xwe de riyayiyê dikin an nakin? Dibê Hezretî Elî carekê çûye camiyê, meyzan diye goye kul û ecele ecele li mêj dike, pê de xeyî diye gotiye li mêja xwe xweşik bike. Dibê careke dî li mêja xwe kiriye, dibê Hezretî Elî gotiye pekî mezê te kelîka dî jî li mêj dikir, te vêga jî li mêj kir. Kîjan baştir e? Goleya îmamiya pêşî baştir bû. Çawa ya pêşî baştir bû? Ê goya pêşî ji bo Xwedê min kir. Erê tê de kêmasî hebûn, lê belê tiştê ku ez anîme camiyê îman bû. Ez hatime huzûra Rebbê xwe, min li mêj kir, piştre tu min de xeyîdî, ji tirsa te min li mêja xwe giran kir. Ya pêşî ji bo Xwedê bû, ya ya di dua jî ji bo te bû. Ê demek ya ji bo Xwedê diha meqbûl e. Wêje ji ber wilo însan çi dike carna bi emelê xwe mexrûr dibe. Dibê va ez nimêj dikim, va ez rojî digirim, va çime hecê ez sedeqa didim, ez xêra dikim, ez neçime cennetê wê kê çê cinetê? Ha ev jî çi ye? Ev jî gotineke xelet e, şeytan bi wî emelî çi dike? Însan dixapêne. Gerek e însan xwe zeîf bibîne, bê ya Rebbî ez ebdê te me, tu Rebbê min î. Tu çawa di heqê min de ya ez bike, ez jê re razî me ya Rebbî, ez li ber emrê te hazir im. Teyî wextê însan diçine hecê, dibê lebeyk Allahümme lebeyk, dibê ya Rebbî ez di emrê te de me. Ez di emrê te de me, tu çi emrê min bike, ez jê re hazir im. Ez ji te re teslîm im. Îca ji ber wilo însanê misilman gereke bi emelê xwe, bi îbadetê xwe kîbîrlenmîş nebe. Ya sisiya, însan carna mesela tê dinyayê, însan tê dinyayê mesela di maleke qenc de tê dinyayê. Bavî melaya, kalkî melaya, tê mezênê şêxa, tê mezênê mesela axana, tê mezênê yanî soyluya, tê dibe soylu. Yanî maleke soylî ya, maleke quwetlî ye, guçlî ya, tê meyzênê çi kir? Xwe bi wê nesebê kîbîrlendirmîş kir. Dibê Ebûzerê Xefarî ji Hezretî Bîlal Qeherî tartişmîş bûn, en son Ebûzerê Xefarî gotiyê de goya Bilal got kurê wê pîreka reş î. Tu çi xeber didê? Îca dibê Pêxemberê me aleyhîsselam. Gote Eba Zerê Xefarî gola te xelet kir. Te yanliş kir. Çawa tu vê xeberê ji birayê xwe yê misilman re dibêjî? Ji dibê Ebû Zerê Xefarî poşman bû, xwe dirêj kir, gote Bilalê Hebeş got wellahî heta hat pêl rûyê min jî nekê, got ez ji erdê narabim. Min di qarşê te de xeta kir, ez ozur dîlemîş dikim. Yanî ez ji vêna vazgeçmîş dibim. Ji gelê misilmana. Di zemanê Hezretî Mûsa de dibê di heba di heb pev re tartişmîş bûn. Dibê yekî ji yekî re got goz kurê filan kes im, ê filan kes im, ê filan kes im, ê filan kes im. Dibê neh bavê xwe jimartin, dibê Xwedê Eze we Celle ji Hezretî Mûsa re wehî kir. Got jê re bêje bê her neh bavê te jî cehnemê de ne, ti jî ê dehayî. Çima? Ti jî kîbrê dikê. Yê ji ber lo gelê misilmana yanî yek di maleke mezin de were dinyayê nîmeteke mezin e. Yanî tefsîra de dibê însan wextê ku neseba wî paqij bê, neseba wî qenc bê dibê weke stêrikê ye. Ema însan wextê îmana wî saxlem bê, teqwa wî hebê weke rojê ye. Ê wextê roj derdikevê ti etkiya stêrikê tune ye. Yanî îman, musulmantî, teqwa weke rojê ya. Ema neseba însan jî weke stêrikê ya. Ê temam, yanî tu di wê neseba qenc de hatiye dinyayê, gereke tu bêhtir şikurê Xwedê bikî. Tu pêşî tu bêhtir tewaduê bikî. Yanî tu wextê bê ez seyîd im, ê Pêxemberê me aleyhîsselam çiqasî tewadua wî hebû. Wextê Pêxemberê me dihate ba sehabîya, sehabî ji ber dirabûn, Pêxemberê me aleyhîsselam digot ji ber min nerabin. Madem kî tu ji wê neseba tahirî, gereke tu bi wî şiklî jî çi bikê? Hereket bikê. Jê ji ber wê hinek însan çi dikin bi neseba xwe xururlanmîş dibin, kîbîrlenmîş dibin, xwe ji însana qençtir dibînin. Û hinek însan jî mesela xweşik in, bi wê xweşikayiya xwe xweş xelkê çêtir dibînin. Halbukî ew jî geçicî ye, ew jî ji te re îmtîhan e. Yanî Xwedê Eze we Celle ew xweşikayî daye te gereke tu çi bikê? Gereke tu şikrê Rabbê xwe bikê. Diya me Ayşe dibê pîrekek hate ba mala me, min ji pêxember re bi desta îşaret kir got min got yanî kin e. Pêxemberê me aleyhîsselam got ya Ayşe te xîbet kir. Dev ji wêna berda. Ew kun bû ne wê daye xwe, Xwedê Eze we Celle wê kin çêkiriye. Tu çima xîbeta wê dikî? Îca ji ber wilo însanê misilman gereke bi xweşikayiya xwe çi nekin, gereke kîbrê nekin, xwe ji însana mestir nebînin. Û hinek însan jî hene bi malê xwe kîbîrlenmîş dibin. Weke kî? Weke Qarûn. Qarûn miftê wî, miftê xezînê wî jî zêr bûn. Ê kîbîrlenmîş bû, Xwedê Eze we Celle wî xiste binê erdê dibê heta qiyametê jî wê binê erdê de wê çê. Ê ji ber lo însanê misilman gereke bi malê xwe jî kîbîrlenmîş nebe. Îro heye sibey tune ye. Îro Xwedê daye heye sibey Xwedê ji yekî bistênê û Îmamê Xezalî son olaraq jî dibê însan carna bi quweta xwe. Yanî mêrekî egîd e ya jî li dora wî zilamî wî hene, quweta wî heye, bi wê quweta xwe çi dike? Kîbîrlenmîş dibe. Halbûkî ev jî çi ye? Ev jî xelet e. Yanî kelmêşek got te gez bike tê mêzênê tu bûyî sitma. Kelmêşek. Nemrûd kelmêşek kete bêvila wî de û bû sebebê mirina wî. Kelmêşeke tenê. Yê ji ber lo însanê misilman gereke bi quweta xwe kîbîrlenmîş nebe. Wê quweta xwe di qenciyê de xerc kê, di îbadet de xerc kê, ji alîkariya însanê zeîf re xerc kê, bibe hevalê însanê zeîf Li gora wilo wê quweta xwe di qenciyê de xerç bike pê kîbîrlenmîş nebe. Îca gelê misilmana kîbîr yek ji nexweşiya qelba ya. Gereka yek çi bike? Yek wê kîbirê tedawî bike. Yek bê ya Rebbî piştî vê saetê ez xwe ji kesekî mestir nabînim û ez serê xwe jî li ber heqiyê ditewênim. Wextê heqî hate meydanê însanê misilman gereke teslîm bibe. Wextê ku xeberdana te xelet bê, yek bêje bê wela ev xeberdana te xelet e amezêne vat Quranê de halo dibêje, ava pêxember halo gotiye, veya vaya heqîqet ev e, wextê ku te dît ku rast e gereke tu bê wela min xelet kir. Tu nebê na ya min rast e. Wextê ku te wilo kir tê bê hevalê şeytan. Çunku şeytan jî kîbîrlenmîş bû, tobe nekir, Xwedê Teala wî ji rehma xwe dûr kir. Ema Hezretî Adem jî çi kir? Ji darê xwar, ema dûv re got ya Rabbî ez zelîl im. Min xelet kir, Xwedê Eze we Celle wî çi kir? Wî efû kir, wî kire pêxember. Bêje gelê misilmana em tem hatine vê dinyayê ku em ji xwe re hinekî bidine hevdî. Çawa însan wextê diçê findiqa, findiqa ji xwe re didê hevdî veya diçê bexçê porteqala ji xwe re porteqala didê hevdî, em jî hatine dinyayê ku em ji xwe re qenciyê bidine hevdî, wextê ku îca em mirin em ketine tirbê û wextê em çûne heşrê hizûra Rebbê xwe de ew tiştê ku me dane hev Ji me re bibe sermayek û em bi wê sermayê herne cennetê, em bi wê sermayê Rebbê xwe ji xwe razî bikin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.